Îro jî ez ê ji Sûdanê dest bi bultenê bikim. Ji 15 meha Nîsanê ve hûn dizanin li Sûdanê şerekî giran, şerekî navxweyî heye. Hemû welatan xelkê xwe birin. Tenê welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûrî bê xwedî ne, tenê ew normal e. Berdewambûna şer rewşa koçberên ji Rojavayê Kurdistanê li Sûdanê gelekî xerab kiriye. Ne kehrebe heye, ne av heye, ne kar heye, ne emanet heye. Av û havîna îsal jî di nava wî şerî de gelekî kêm bûye, germayî jî gelekî zêde bûye ji ber ku havîn e û şer e. Hejmareke welatiyên ji Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dengla li bakurê Sûdanê kom bûne. Vîdeoyek girtine taybet ji Rûdawê re şandine. Bang li hikûmeta Kurdistanê dikin, bang li Rêveberiya Xweser dikin ku bi hawara wan ve biçin û wan ji Sûdanê derxînin. Heta niha Rêveberiya Xweser 341 welatî ji Sûdanê vegerandine, hikûmeta Sûriyê jî 393 welatî bi balafiran û bi sedan welatiyên din jî bi alîkariya Cezaîr û Urdunê hatine vegerandin lê heta niha hejmareke gelekî zêde ji xelkê me li Sûdanê ne û asê mane. Tevî ku gelek caran agirbestên rawestandina şer tên ragihandin lê ev zêdeyî du mehan e şer û pevçûnên li Sûdanê berdewam in. Piştî destpêkirina wî şerî piraniya welatên cîhanê welatiyên xwe ji wî welatî derxistin. Heta niha jî bi hezaran welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li Sûdanê ne. Gelek ji wan nikarin ji wî welatî derkevin. Ev hêjmareke welatiyên Rojavayê Kurdistanê ne li bajarê Dingile yê Bakurê Sûdanê. Ew dibêjin piştî zêdeyî du mehan ji şer rewşa wan gelek xirab bûye. Banga me ji Hikûmetê Herêmê Kurdistan, ji Rêveberiya Serbixwe Sûriyeyê ji me re çareserekê bibînin. Îcar milet rewşê xwe gelekî xerab bûye. Vê derkê malbat gelekî hene asê ne, vê derkê nikan derkevin herin xwe bigihîn Borsodanê, ne teyare hene ne tiştek heye. Vê derkê xirabkî buha bûye, rewş zor xerab bûye. Hikûmetê Herêmê Kurdistan me re çareserekê bibîne, tiştekî bibînin, em vî alemê vê xelkî me yê Kurd î Kurmanc ji vê derkê derxê xelkî Kobanê. Zarok jî ji ber şer nikarin biçin dibistanan, daxwaz dikin ji wî welatî bên derxistin. Em Sûdan in, em Dûngilê ne. Em dixwazin Sûdan derkevin, herin Kurdistanê. Li gorî amarên hikûmeta Sûdanê beriya şerê li wî welatî nêzîkî 100,000 welatiyên Sûriyê li Sûdanê bûn. Balyozxaneya Sûriyê li Sûdanê jî behsa sih 40,000 welatiyên xwe li Sûdanê dikir. Heta niha Rêveberiya Xweser 341 welatî bi rêya sê balafiran ji bajarê Burtsodan vegerandine Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Hikûmeta Sûriyê jî 393 welatî bi rêya du balafiran gihandine Şamê. Her wiha bi sedan welatiyên din bi alîkariya Cezayir û Urdunê ji Sûdanê derxistine. Şerê li Sûdanê ji pazdehê Nîsana îsal ve di navbera artêşa Sûdanê û hêzên piştevaniya bilez de derketiye û heta niha zêdeyî 1800 kes hatine kuştin. Di nav de 18 ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê û bi milyonan kes koçber û derbider bûne. Ji bajarê Dingile ji Sûdanê Merwan Hesen ku bi xwe koçberekî asê maye li wê derê li gel min e. Merwan bi xêr hatî. Rewşa we niha çi ye Merwan? Halê we çi hal e? Xweşî be kek Dilbixwîn. Êsta rewş cem me zor xerab e. Bi Quran millet penaber bûye li Xertûm hatê Dingilê ye û çûne Borsodan, çû Etberê, çûne Şindê. Êsta rewşê millet gelekî xerab e yanî. Êsta millet nizanê mesîrê xwe çi ye. Ême em dixwazin li hikûmetê Herêmî Kurdistan, li Serokê Herêmî Kurdistan Mesûd Barazanî çareserekê lo ew Kurdana çêke. Yanî divê ew Kurdane vir derkev yanî rewşa wan zor xerab e yanî. Çend kes hûn li wê derê ne yê ku asê mane Merwan? Kak Dilbixwîn xelkî Kobanê pir in, xelkî Rojava hîn pir in. Aha. Ê baş e hûn hev dibînin, danûstandina we bi hev re heye, hûn dikarin biçin cem hev bên? Wallahi ê Dungulê em diçine cem hev û tên bes ê Edberê ê Şindî ê Bûrsûdan na walla kes agahî xwe li hev nîye enternet qet'î dikin telefon tenne. Aha ê baş e Merwan ev meselen yek nexweş bikeve xwarin jê re lazim be derman jê re lazim be çawa dibe rewşa? Walla kak Dilbixûn Dilbixûn êsta derman pir kêm bêye. Û zarî nexweşî vê derê nexweşî heye navî xwe melarya dermanî melarya tune eger zarî dermanî melarya tune be zarî dimirin yanî yanî em dixwazin çareserek lo ew kurdan çêkin kurd derkevin vê derê yanî. Baş e meselen ew hene firin hene dikan hene ku biçin jî nan xwarinê bikirin? Peyda dibin? Wellahî kak Dilbixwîn nan heye bes kêm e pir kêm e elle bi se dore de bisekinî heta nan bistînî. Hemû tişt kêm bûye. Şîrî zarokan nemaye yanî mişkelê me yanî tu zanî herb e li Sûdan herb e dixwazin ê me vê derê derkevin yanî hesta sinûrî Misirê dûrê me 400 kîlometre dergeh nîye. Yanî ê me em jî nizanin ê me jî milet jî yanî nizane çi kar bike yanî. Na hûn nikarin ji bajarê xwe derkevin. Zehmet e? Bele kak Dilbixwîn zehmet e mabênê me û Bûrsûdan mabênê me û Edberê 400 kîlometre mabênê me û Bûrsûdan 1000 kîlometre yanî. Yanî milet hê heqî kirî pê re nemaye. Yanî miletê pir zehmet e heqî xwarinê vê re nemaye heqî kirî vê re nemaye icar me biha kirine Mile jî yanî nizanê çi karî bike yanî. Kar sekinîn, karê ku berê hebû niha nema. Kek Dilbixwîn ew şera dest pê bû hemû kar rawestiyayê. Aha. Ê baş e niha meselen dizîn, talankirin ev tiştana hene li cihê ku hûn lê dimînin? Bele heye çon ye kek Dilbixwîn bi heye. Aha. Ê me êvare naçine derva. Aha, çima naçin? Ji ber dizîna, diziyan, ji ber dizan? Li ber dizîn û li ber ême xelkî ême xelkî yanî ême xelkî Sûrî ne nikan biçin yanî yanî ê saet 10 neh xelkî her kesî mala xwe ye yanî. Baş e, meselen perê wek ku hebûn hûn li kur wan peran diparêzin yanî banka hene hûn perê xwe têxin bankan? Wala pêşî bengî hebûn êsta bengî tune kek Dilbixwîn. Aha. Merwan, hûn dixwazin herin ku derê yanî? Mesela hûn dibêjin Rêveberiya Xweser, Hikûmeta Kurdistanê, Serok Barzanî alîkariya we bikin. Alîkariya we ya çi bikin? Ka ji min re yek bi yek bêje. Êsta ê me ê me kek Dilbixwîn ê me gelek xort heye cewazê xwe li ca navê xwe çi ye? Sefaretê Sûrî de ji xwe bîr kiriye yanî qedim kiriye û sefaret neda wan û hatin. Gelek xort hene nika biçine Sûrî. Yanî nikarin mana eskerî nika biçin. Yanî hûn vegera Sûriyê Merwan. Yanî hûn dixwazin vegerine hûn dixwazin werin Kurdistanê, werin Başûrê Kurdistanê. Erê em dixwazin werine Kurdistanê. Ê baş e pasaportê wan hûn dibêjin meselên ku pasaportên wan li cem sefareta Sûriyê ne. Sefaret nema ne? Sefaret hate girtin. Sefaret tiştek nema kek Dilbixwîn hemû ê sefaretê çûne Sûrî bes xelkî Rojava û Ereb man ê Sûrî ma bes. Pasaportên wan kesên ku pasaportên wan li sefaretê bûn pasaport çû. Bele sefaretê bûn nikanin xwe Xertûm bînin her pasaportê xwe bînin. Ma ku biçin Xertûm jî Xertûm şer e ji xwe û sefaret jî girtiye. Qet Merwan ez vê meraq dikim. Hemû Qet tişt nemaye kak Dilbixwîn hemû tişt girtiye yanî. Û ê me jî ê me jî tu xwe dizanî yanî ê me xort nika biçine Sûriyê yanî ê me jî vê derê du du kes hene got elasas kê sê teyarê Kurdistan werine vê derê xelkî Rojava bibine. Elasas got rê duşemê kê werin, rê duşemê nehat Elasas got emro pêncşeme kê werine, heta êsta tiştekî tune ye. Kesek bi we re dide û distîne Merwan. Ji îdara zatî. Du kese vê derê ne li gel ê Kurdistan deng dikine Elasas got teyare tê ye. Kê teyarê Kurdistan tê teyare. Baş e, îdara zatî qet bi we re dikeve pêwendiyê, têkilî, bi we re dide û distîne? Belê me re dide disîne dibê elasas gotî em ji wan re bişînin e teyarê. Baş e de hêvî dikim rewşa we baş bibe. Merwan çi çêbû? Roja yekê ku şer dest pê kir jî dîsa min ser we got çi çêbû xeberê bidin me em jî dengê we bigihînin derve ji bo ku alîkarî ji we re pêşkêş kirin. Înternetê kek dil bixwin. Înternet tune. Înternet tune, înternet tune. Çi mecal çêbû, çi fersend çêbû bi producer re bi min re bikevin pêwendiyê em ê alîkariya we bikin Merwan. Gelekî spas koçberê ji Rojavayê Kurdistanê ku li li Sûdanê asê maye Merwan Hesen ji bajarê Dingila. Spas dikim.